Îro Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser pêşwaziya siyasetmedarê Kurd Doktor Omer Şêxmûs kir. Di pêşwaziyê de hevserokên Daîreya Têkiliyên Derve Îlham Ehmed û Fener Giêt, cîgirê hevserokatiyê Gulîstan Elî, nûnerê Rêveberiya Xweser a li welatên Kendavê Siyanok Dîbo, nûnerê Rêveberiya Xweser a li Şamê Ebid El Kerîm Omer, endamê Desteya Rêveber Xalid Îbrahîm amade bûn. Di hevdîtinê de bal hat kişandin ser xebata gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê, peywendiya Herêma Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriyê. Doktor Omer Şêxmûs got wî xwestiye ku di aliyê derî de hîn zêdetir peywendiyan baş bikin û ji bo têkiliyên civakî, siyasî û aborî derî zêdetir vekin. Lê tiştê ku bi min baş e gi desthilat bi di bi bi di destê jinan û di destê silama de ye bi hev re hewl hewl tê kirin ku wekheviyek hebe. Mesela cender li ber çava tê girin tê girtin û avaya li dinyayê gelekî Tesîrekî îcabî hiştiye. Lê dizanin ku rewşa şer e û di rewşa şer de adeten merê hemû pêvajo ne bi rengekî tebîî ye, jiyan ne tebîî ye. Ji ber wê ya xelk lê hêviya wê ye ku lihevhatinek digel hikûmeta Şamê de bibe, îstiqrarek peyda bibe, roj bi roj rewşa aborî û xedemata û muesesatê dewletê jî ber bi başî ve biçe. Lê tiştê ku min nexweş e ku ez li welatekî wek Swêdê dijîm, gi gelekî paqij û mureteb e, gelekî min nexweş e ku ez dibînim cade û çolê welatê min ne paqij in. Ji ber vê ya gerek merê kampeynekî fireh bike, xelkê fêr bike û welatê xwe û bajarê xwe û cadeyê xwe û pêşmalê xwe paqij biparêzin. Bi taybetî jîngeyê yanî tebîetê, hawîrdora welat gerek merê bi başî biparêze, bi xweşikî biparêze.